FM dema we xweş be. Ez Haystan Mistefa bi we re me di koşeya aşê zana û nezana de. Li ber gera aşê zana û nezana û çerxa demê gelek bûyer dibin û teşiya demê tevna xwe li dar dixe wan dike çîrok ji bo tevaya nifşên bên sûdê jê wergirin. Di çîrokê me kin îro hene ez dixwazim ji wer bêjim. Carekê sala 1948 grûpek ji zanyarên jeolojî berê xwe dan başûrê Efrîqiya. Ji ber lêkolîn çêkiribûn û nas kiribûn kevirên giranbiha li wê de peyde dibin wek elmas û dixwestin lê bigerin. Van zanyara şev û roja xwe kiribûye karê xwe û gera xwe û lêkolînê xwe dikirin. Di nav wan de hebû zanyarek bi navê Yokî, xwediyê kitêba Quwwet et-Tehessun el-Mustemir, Hêza başbûna berdewamî. Ev zanyar gelekî çalak û bihêz û bihêvî bû. Her sibeh wêraba pêncê sibê hetanî 8 êvarê bi hevalên xwe re. Lê rok, du, sê, çar ew negihand ti tiştî. Çi xadgeriyan tişt nedîtin. Rabû yokî gelekî bêhêvî bû û bêzar bû got bi Xwedê gera me xuyayê valayê ez ê berê xwe bidim malê. Rabû ji hevalê xwe qut bû û vegeriya malê di rê de rastî zarokek neh salî hat. Ev zaroka kevirek destî wî de bû baş mezin bû. Ev zanyar wilo dilê wî xera bû ev keviraya ew kevirê ku ew hevalê xwe lê digerin rabû ji zarok xwest ji wî zarokî xwest ku çiraya te tu bifiroşi min vî kevirî tu çiqa pere bixwaze ez ê bidim te. Lê wî zarokî pêşî got na ez nadim. Rabû yokî pişta xwe dayê û meşiya. Meşiya hinekî ev zarok poşman bû bang kirê got wer ez ê bidim te û û divê tu ji min gelek şekir û çikolat û û tiştê xweş tu ji min bîne. Rabû yokî keniya û kêfa wî hat û çû jêr ew qa şekir û şêranî anî li ber wî kom kir û raşt wî kevirî û berê xwe da merkeza lêkolînê xwe. 14 cara ew kevir heliland. Dîg ew keviraya yek ji wan elmasên xam e ê ku piştî çêbûnê piştî ku çê bibe wê bi melayînê dolara bê firotin. Guhdarên hêja û ez jî dibêjim ji ber wî zarokî nizanîbû bi qîmeta tiştê di nav destê xwe de ji ber wilo bi hesanî ji destê xwe berda û bi erzanî firot. Çîroka me li dua guhdarên me got carekê miletê Çînê timsalek ji nirxekî xwe re çêkirin, timsalek ji zêrê safî gelekî mezin û giran bû. Lê ji ber wan zanîbû ku tixûbê welatê wan de dijminên wan hene bi navê Bermûd. Zanîbû kengî bi wê êrîşa xwe bînin wan. Rabû ev timsalaya bi heriyê seyandin ji bo wî veşêrin kes nizanibû ku ji zêr e û danîn alîkî. Roj û meh derbas bû û bi rastî jî Bermûd êrîşa xwe anîn wan û biçûk û mezinê wan kuştin û li terş û talanê wan xistin lê nêzîkî vî timsalî nebûn ji ber gidîtin ji heriyê ye û vala ye. Ew timsalaya piştî wilo 150 salî ma. Ti kesî sirayî nas nekir ille kahinekî ji wan kahinê wan ê mezin xwest cihî biguhere. Rojek ji rojê zivistanê û dinya baran e wî ji cê wî bir cîk din û baranê lê kir û ew timsal derizî ew herî derizî wê çaxê wî kahinî nas kir ku ev timsalaya ji zêr e. Guhdarên hêja heta çîrokek din, heta demek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.